Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Gelî misilmana di vê waza xwe da em ê behsa mu'minê kamil bikin. Xuda Eze we Cella însan, ebd, anîne dinyayê ji bona îmtîhanê. Ebdê xwe anîne dinyayê ji bona îmtîhanê, ev ebd serberdayî nehiştine. Belkî ji wan re pêxember şiyandina, bi van pêxembera re qanûn şiyandina. Ji ber wê yekê însanê pêşî Hezretî Adem eynî zeman de pêxember jî bû. Van pêxembera ev qanûnê ku Xuda bi wa re şiyandin ji bona ku riya rast, riya heq şanî însana bidin, van pêxembera ev van qanûna yek bi yek pêk tanîn û ji însana re dibûne pêşîvan. Bîlxusûs Hezretî Muhammed Mistefa sallallahu aleyhî wesellem ji me misilmana re orneke gelekî spehî ye. Xuda Eze we Cella pesnê Pêxember aleyhî selatu weselam di sûretê Qelem ayeta çara de bi exlaq daye. Bismillahirrahmanirrahim We inneke le'ala xuluqin azîm. Muheqeq ya Muhammed exlaqê te gelekî spehî ye, exlaqê te gelekî î xweş e. Xuda Eze we Celle di sûretê Ehzab ayeta 21 de wiha gotiye, Leqed kane lekum fî Rasûlîllahî uswetun hesenetun limen kane yercullahe wel yewmel axire we zekerallahe kesîra. Muheqeq ji we re di heyata Pêxember aleyhî selatu weselam de ornekna gelekî spehî hene, ewan însanê ku ricaa Xuda, ricaa roja qiyametê bikin û zikrê Xuda gelekî bêjin. Evan însanê ku hîviya Xuda, hîviya qiyametê û zikrê Xuda zehf dikin, li heyata pêxember wextê ku meyzênin, li gorî heyata pêxember heyata xwe çê bikin û bimeşênin, Pêxember ji wa re rêhberekî gelekî spehî ye. Gelî misilmana elametê mu'minê kamil di gelek sûretê Quranê de hatine gotin. Mesela sûretê Alî Îmran ayeta 134 û 135 de di derheqê mu'minê kamil de ka wesfê mu'minê kamil gerek çawa bin ji me re belî kiriye. Xuda Eze we Celle wiha gotiye, Ellezîne yunfiqûne fî's-serâi we'd-derâi we'l-kâzimîne'l-gayza we'l-âfîne 'anî'n-nâsi wellâhu yuhibbul-muhsinîn Ellezîne izâ fe'alû fâhişeten ew zelemû enfusehum zekerullâhe festagferû lîzunûbihim ve men yagfiru'z-zunûbe illellâh ve lem yusirrû alâ mâ fe'alû ve hum ya'lemûn. Elametê mu'minê kamil Xuda wiha belî kiriye, Ewanê ku di ferhayiyê de, di tengayiyê de, di riya Xuda de înfaqê dikin, xêra dikin, qenciyê dikin. Û ewanê ku qehra xwe didaqurpênin. Û ewanê ku însana efû dikin. Xuda hij însanê ku qenciyê dikê hij wa dikê. Û dîsî elametê mu'minê kamil ewanê ku wextê ku tiştekî nebaş kirin yan zulm li nefsa xwe kirin, Xuda tênine bîra xwe, teleba efwa gunehê xwe ji Xuda dikin, ma ji Xuda pê ve kî karê guneha efû bikê? Û bi zanebûn li ser van xetayê xwe li ser guneha dewam nakin. Mu'minê kamil alametê wa wiha ne. Wextê ku em bihijmêrin hinek alametê mu'minê kamil di limêja xwe de bi tirs in. Wextê ku limêj dikin Sadeca hişê wa li ser limêja wa ya, fikrê wa li ser limêja wa ya, di limêja xwe de bi tirs in, riya di limêja wa de nîne. Xuda Eze we Celle di sûretê Mu'mînûn de wiha gotiye, Qed eflehel mu'mînûn ellezîne hum fî salatihim xaşi'ûn. Mu'min, bawermend, xilas bûne. Ew bawermendê xilasbûyî kî ne? Ewanê ku di limêja xwe de bi tirs in. Yek ji elametê mu'minê kamil di limêja xwe de bi tirs e, bi xuşû limêjê dike. Elametekî dua ji mu'minê kamil re ewanê ku di riya Xweda de înfaqê dikin. Yanî mesela hem zikatê didin, ji xeynî zikatê jî qenciyê bi feqîra dikin. Xweda Eze we Cela wiha gotiye di sûretê Beqera ayeta 267 de, Ya eyyuhellezîne amenû, Gelî însanê ku îman anîne, Enfiqû min tayyibati ma kesebtum, Ew tiştê paqijî ku we bi pêk aniya, we kesb kiriya, we qizinc kiriya, ji wî tiştê paqij di riya Xuda de bidin. We mimma exrecna lekum minel erdî, Ew tiştê ku ji erdê me ji we re derxistiya, riziq olarek me daye we, ji wî tiştî jî di riya Xuda de bidin. Wela teyemmemul xebîse minhu tunfiqûne we lestum biaxizîhî îlla en tuxmidû fîhî. Qesda tiştê xirabûyî, tiştê pîs, tiştê kêm qesda wî nekin ku hûn di riya Xuda de bidin. Ew tiştê kêm win wî ji xwe re nagirin. Illa ku win nedîtî destê xwe bêxine lav de û bi bê ku win bibînin win ji xwe re qizinc bikin. Yanî tiştê pîs yê ku win naxwazin win ji xwe re bihêlin, wî tiştê pîs di riya Xuda de nedin. Zanibin Xuda zengîn e û zehf jî hemdê Xuda tê kirin. Yanî wextê miho di riya Xuda de da ji tiştê helal, tiştê paqij, tiştê baş miho bidê. Di ayeteke dî de Sûretê Beqera ayeta 274 a de Xuda wiha gotiye, Wesfê mu'minê kamil. Ellezîne yunfiqûne emwalehum bîlleylî wenneharî sirran we alaniyeten felehum ecruhum inda rabbihim we la xewfun aleyhim we la hum yehzenûn. Ewanê ku di riya Xuda de înfaqê dikin bi şev, bi rojê, bi dizî, bi aşikarî Ji wa re xêra wa heye li cem Rebbê wa û tirs jî ji wa re nîna û mehzûn jî nabin roja qiyametê. Roja qiyametê yê serbilind, bê tirs, bê qehir yê çine huzûra Xuda. Pêxember aleyhî selatû weselam di derheqê înfaqê de wiha gotiye. La haseda illa fisneteyni raculun etâhullâhu'l hikmete fehuve yeqdî biha ve yuallimuha ve raculun etâhullâhu mâlen feselletehu alâ helîketihi fil haqqi. Pêxember aleyhîsselam gotiye xibta miho ji du kesa bike xibtê yanî miho xweziya xwe biwa bênî. Yek jê Xuda zanebûn dayî de, hîkmet dayî de, bi wê zanebûna xwe, bi wê hîkmeta xwe hukum dike û ji xelkê re dibêje. Û şexsekî ku Xuda maldayiyê de dewlemend bûa, wî malê xwe jî di heqiyê de xerc dikê, miho xibta xwe pê bênê, xweziya xwe bi wî însanî bênê, la xwe başqa miho xweziya xwe bi kesî newênê. Dîsî Pêxember eleyhî selatu weselam di derheqê ku miho înfaqê bikê de wiha gotiye, Ma min yewmin yusbihu fîhîl îbadu îlla we melekanî yenzîlanî minessemâî yeqûlu eheduhuma Allahumma a'tî munfiqan xelefen we yeqûlul âxeru Allahumma a'tî mumsiken telefen. Her sibih wextê însan dikeve sibihê de du melaîket ji asîmana têne ser rûyê erdê, yek ji wan melaîketa wiha dibêje, Dibê ya Rebbî yê ku diriya te de bidê di xelefa wî vegerîne. Melaîketê dua dibêje, Dibê ya Rebbî yê ku cimrî bê, qesîs bê diriya te de înfaqê neke ti malê wî bibe telefê. Bê çawa Pêxember aleyhî selatu we selam tewsiya înfaqê kiriya, Xuda tewsiya înfaqê kiriya, Pêxember aleyhî selam men'a ji xwestinê jî kiriya, men'a ji gerê jî kiriya. Pêxember aleyhî selam wiha gotiya, Wel yedul ulya xeyrun minel yedi sufla. Destê bilind ji destê nivz çêtir e. Yanî wex gerek miho destê xwe li ber xelkê nevekî. Dîsî Pêxember eleyhîsselatu weselam teşwîqa şuxul kiriye ku miho bişuxulê, gerek misilman çalişqan bin, uretken bin, azane bin. Pêxember aleyhîsselam wiha gotiye, Ma ekele ehedun ta'amen qettu xeyran min en ye'kula min amelî yedihî, Însan ji emelê destê xwe diha bi xêrtir ti rizq nexwariye. Yanî wextê ku miho bişuxilê, miho rizq ji xwe re qizinc bikê û bi wî rizqî miho îdara xwe û zarokê xwe bikê, En xwarina helal, en xwarina bi xêr ew e. Gelê misilmana wesfê misilmana yê sisiya misilman gelek sebirlî bî. Sebir di pênc mada de em karin bêjin, heta nefesa sonê îmana xwe muhafeze bikê sebrê ser bikişênî. Li ser îbadet, li ser taetê Xuda sebrê bikê, yanî dev ji îbadetê xwe neberdê, dev ji taetê xwe neberdê. Ji bona ku guneha nekê, xwe ji guneha dûr bigirê, li ser wê jî sebrê bikê. Wextê ku musîbet jî bi ser de hatin, li qarşê wa musîbeta îsyankariyê nekê, sebrê bikê. Îşekî ku zeman jê re dixwazê, ji bona ku wî îşê xwe temam bike, sebrê bikişênê. Evan sebir ne ku sadece sebir wextê nexweşî ji ser miho de were miho sebrê bikişênê, gelek çeşîtê sebrê hene. Xuda Azze we Celle di Quranê de sûretê Beqere de ayeta 155 de wiha gotiye. Welenebluwennekum, Em ê we îmtîhane bikin. Bîşey'in bi hinek tişta. Mînel xewfî cana tirs yê ji we re çêbê, welcû'î cana hûn ê birçî bibin, we neqsin mînel emwalî cana malê we nuqsaniyê keviyê de, wel enfusî cana nefsê we nuqsaniyê bikeviyê de, We semeratî cana fêkiyê we nuqsaniyê bikeviyê de, ema we beşîri sabirîn mizgîn ji însanê sebrilî re bî. Xuda Eze we Cela mizgîn daye însanê sebrilî, mizgînî daye we. Mukafat jî didê însanê sebrilî. Xuda Eze we Cela di sûretê Zumer ayeta deha de wiha gotiye. Înnema yuweffes-sabirûna. Ecrehum bixeyrî hîsab. Bê hîsab Xuda Eze we Cela mukafat didê însanê sebrilî ku sebrê dikişênî. Wesfê mu'minê kamil yê çara helîm a. Yanî ne ecelecî ya. Pêxember aleyhîsselatu wesselam wiha gotiye ji eshabiyekî re, Înne fîke xesleteynî yuhîbbuhumullahu el-hîlmu wel-enatu. Gotiye du xeslet ji te re hene Xuda hijwa dike, yek jê helîmbûn a, yek jê nermayî yanî neecelekirin e. Xuda Eze we Celle di sûretê Fusilet ayeta sih û çara de wiha gotiye, Wela testewîl hesenetu wele seyîetu îdfe billetî hiye ehsenu feîzellezî beyneke we beynehu edawetun keennehu welîyun hemîm. Gotiye qencî û xirabî ne weke hevdu e. Qencî ji xirabiyê çêtir e. Yekî xirabî bi te kir, Idfa billetî hiye ehsenu, bi şiklekî diha xweşik wê xirabiyê defi bike. Tê meyzênê ku ara te û wî de ew neyartiya ku heyî, ew neyartî çû weke dostekî şefqetliyê çêbê, yanî yê bê dost. Ne ku mesela hema xirabî kir ti jî xirabiyê pê bika. Wî xirabî kir ti qenciyê pê bika yanî wê xirabiyê bi qenciyê defi bika. Wesfê pênca miho ofka xwe, qehra xwe da qulpênê bibê hakimê wê qehribûna xwe. Pêxember aleyhî selatu weselam gotiya, Leyse şedîdu bissur'etî, inneme şedîdu ellezî yemlîku nefsehu indel ğedebî. Gotiye pehlîwantî ne ew e ku miho zora yê li qarşê xwe bibê. Belkî pehlîwantî, mêrantî ew e wextê ku miho qeherî, miho karibê nefsa xwe, miho nefsa xwe muhafaza bike. Wesfê mu'mina yê şeşa soza xwe pêk tênin. Wextê soz dan wê soza xwe bi cih tênin. Xuda Eze we Cela di Nehl sûresî de ayeta not û yekî de wiha gotiye, Ve ewfû bi'ehdillahî îzâ ahedtum. Wextê ku we soz da soza xwe bi cih bênin. We soz ji Xuda re da, soza xwe bi cih bîne. Wela tenqudul eymane ba'de tewkîdîha we qed cealtumullaha aleykum kefîlen. Wextê we sond xwar, we bi Xuda ew sonda xwe quwetlemîş kir, we Xuda kire kefîl, soza xwe neşkêne. Înnallaha, muheqeq Xuda, ye'lemû mâ tef'elûn, tiştê hûn dikin Xuda pê zanê. Di sûretê Îsra de ayeta sih û çara de jî derheqê sozê Xuda wiha gotiye, Wa ewfû bil-ehdî innel ehde kâne mes'ûla, Soza xwe bi cih bênin, muheqeq soz Miho pê mesûl a, miho wextê bi cih newênê cezayê wê heye. Wesfê mu'mina yê hefta efûker bê. Xuda Eze we Celle di sûretê A'raf ayeta 199 de wiha gotiye, Xuzîl efwa we'mur bil-urfî we e'rid anil cahilîn. Ji Pêxember aleyhî selam re got, ji me re jî gêçerliya, got ti efwê bigire, ti terefdarê efûkirinê be, emrê bi qenciyê bike, hifza xwe ji însanê cahil bike, însanê ku nizanin çi dibêjin, hifza xwe ji we bike. Wesfê mu'mina yê heşta gerek guvenilir bê, yanî miholê bawer bê. Çunku wesfek ji wesfê Pêxember aleyhîsselam jî guveniliya, emîn, Muhemmedul Emîn. Di Mekkehê de her kesî bi emîntî Pêxember aleyhîsselam nas dikir. Yê ku pê bawer netanîn jî ema zanîbûn ku Pêxember aleyhîsselam î emîn a, malê xwe teslîmî wî dikirin. Gerek misilman jî guvenilir bê, miho lê bawer bû ew wê baweriya miho neşkênî. Xuda Azze we Cella dîsî di sûretê Mu'mînûn de ayeta 80 de wiha gotiye, Wellezîne hum li emanatihim we ehdihim raûn. Elametê misilmana mu'minê kamil yê ku xilasbûyî, ewanê ku emanetê ku miho teslîmî wa kir emanetê xwe û soza xwe pêk tênin muhafeze dikin. Pêxember aleyhî selatu we selam di derheqê gerek misilman emîn bin, guvenilir bin, vira nekin, rast bin wiha gotiye. Hinek wesfê munafiqa anîna gerek misilman ev wesfê munafiqa di misilmana de nebin. Erbe'un men kunna fîhî kane munafiqen xalîsen. Çar xeslet hene, çar tişt hene, însanê ku ev tişt her çar dua de mewcûd bin, ew munafiqê xalis e. Yê ku we men kanet fîhî xesleten mînhunna, yê ku xesletek ji va her çara dua de hebê, kanet fîhî xesleten mînen nîfaqî, xesletek ji ji xesletên nîfaqê, munafiqtiyê tê de heye, heta ku terka wî xesletî nekê. Yek jê çi ya? Îze tumîne xane. Wextê tu lê bawer bûyî, xayîntiyê bikê, ev elametê munafiqtiyê ye. We îza heddese kezebe. Wextê ku xeber da, derew xeber bidê, rast xeber nedê, elametê munafiqa ye. We îza ahede ğedera. Wextê soz da, soza xwe bişkênê, elametê munafiqtiyê ya. We îza xasema fecera. Wextê ku munaqeşe kir heddê xwe derbas bike ew jî elametê munafiqa ye. Pêxember aleyhîsselam gotiye yê ku ev her çar xeslet tê de hebin ew munafiqê xalis a, elametek hebe elametekê munafiqtiyê tê de heye heta ku dev jê neberdê. Gerek mu'min Emîn bê, rast bê, soza xwe bi cih bênê, wextê munaqeşe ji kir ji hed derbas nebê, hedê xwe derbas nekê. Elametê mu'mina yê niha ji tiştê bê feyda, ji xeberdanê bê feyda xwe dûr dikin. Yanî xeberdanê pûçik yê ku ne menfîeta dinya wa ne menfîeta axîreta wa tê de hebê, dev ji wa xeberdana, dev ji wa îşê ku fayda dîn û dinya wa tê de nîna, dev ji wa tişta diberdin. Xuda Azze we Celle dîsî sûretê Mu'mînûn de ayeta siya de wiha gotiye, Elametê mu'minê kamil, Wellezîne hum anil-lagwi mu'ridûn, Ewanê ku ji xeberdanê boş, ji xeberdanê malayanî ji ji dunya wî û axîreta wî re ti feyda wî tê de nebê, î'rada xwe dikin, xwe dûr digirin. Wesfê mu'mina, elametê mu'minê kamil, merhametlîn e. Çunku Pêxember aleyhî selatu we selam gotiya, La yerhamullahu men la yerhamun nase. Yê ku rehmê li însane nekê, Xuda rehmê lê nakê. Ji eshabiya Aqrayê kurê Habîs li cem Pêxember aleyhî selatu we selam bû, Pêxember aleyhî selam torinê xwe Hesen maç kir, Vî sehabî ji Pêxember aleyhîsselam re got, Got deh zarokê min hene, min yekî tenê jî maç nekiriye. Pêxember aleyhîsselam jê re got, Yê ku rehmê lê ne rehmê neke, rehm lê nayê kirin. Gerek miho merhametê li van însanê ser rûyê erdê bike, ji bona ku Xuda jî rehmê li miho bike. Wesfê misilmana yê yazdeha emrê bi qenciyê dikin, men'a ji nebaşiyê dikin. Xuda Eze we Cella di sûretê Tewba ayeta 71 de wiha gotiya, Wel-mu'minûne wel-mu'minâtu ba'duhum ewliyâ'u ba'din. Zilamê misilman, pîrekê misilman dostê hevdûn e, ye'murûne bil-me'rûfî emrê bi qenciyê dikin, we yenhewne anil-munkerî men'a ji nebaşiyê dikin, we yuqîmûne-s-selate limêj dikin, we yu'tûne-z-zekate zekatê didin, we yutî'ûne-Allahe we resûlehu îta'a Xuda û pêxemberê Xuda dikin. Ulaîke evanê halû, yê ku emrê bi qenciyê dike, men'a ji xirabiyê dike, limêj dike, zekatê dide, biya Xuda û pêxemberê Xuda dike, seyerhemuhumullahu, Xuda yê rehmê li wa bike, înnallahe ezîzun hekîm, muheqeq Xuda ezîz û hekîm e. Wesfê misilmana yê duwazdeha li ser guneha dewam nakin, îsrar nakin. Yanî wextê ku gunehek kirin hemen poşman dibin, Xuda têne bîra xwe û tewbe dikin. Xuda Eze we Cella di gelek ayeta de behsa tewbê kiriye, mesela di sûretê Tehrîm ayeta 80 de wiha gotiye, Ya eyyuhellezîne amenû tûbû îlellahî tewbeten nesûhen. Gelî însanê bawermend tewbe bikin bal Xuda ve tewbeka nesûh, tewbeka samîmî. Pêxember aleyhî selatu we selam jî di derheqê tewbê de wiha gotiye, Tûbû îlâ rabbîkum fewellahî înnî etûbû îlâ rabbî tebareke we teâlâ fil yewmî mî'ete meretin. Gotiye, Tewbe bikin bal Rabbê xwe ve, wellahî ez tewbe dikim bal Rabbê xwe ve, bal Xuda Teala ve, di rojê de sed carî ez tewbe dikim. Gelî misilmana, Rabbê Alemê zarokê me salih bike, Rabbê Alemê me ji însanê qenc re bike pêşîvan û Rabbê Alemê miriyê me efû bike, Rabbê Alemê mutabeata Quranê û mutabeata Pêxember aleyhî selatû weselam bike nesîbê me, dawiya xeberdana me hemd ji Rabbê Alemê re bin.